Çilê erbeîn e. Çokek berf ketiye erdê. Ez dixwazim we bibim demên berê. 500 salî berî vê seydayek 400 salî ji dû wî dengbêjek heman qederê dijîn. Li Zozanê Berçelanê berf û bager wan dîl digire, dikevin xewa ebedî. Em niha kê xeber din? Em pêşiyê Huseynê Mistê ango Mela Huseynê Bateyî xeber din. Mela Huseynê Bateyî sedsala panzdemîn de ji dayik dibe. Gundê Batê. Bavê wî Mistê kurê xwe medresa dide xwendinê. Erê mela ye lê alimekî mezin e Mela Huseynê Bateyî. Nivîskarê Mewlûda Kurmancî ye. Ew û Mîrê Miksê Mîr Hesen destbirak in. Melayê Bateyî salê çend mehan diçe Miksê, medresa Mîr Hesen de dersê dide feqiyan. Wê sala xezabê, sala 1491 de neçûbûye. Payîzê jê eyan dibe ku bîhna destbirakê wî Mîr Hesen çikiya ye. Malbatê xatirê xwe dixwaze berê xwe dide Miksê. Tê rastî jî Mîr Hesen dîtiniya wî pir bextewar dibe. Jê re dibêje ez jî benda te bûm. Çendekî cem wî dibîne. Serê çiriya paşiyê ye ango mijdarê ye. Kuliyê berfê davêjin. Mela mîr re dibêje ku ez benî ez ê herim. Ez ku neçim berfê bikeve êdî ez ê li vir bimînim. Xatirê xwe dixwaze û rê dikeve. Dema ku rojan şûnda xwe digihîne Zozanê Berçelanê berf vediguhere bagerê. Şev jî ser dihatiye. Seyda erê xwe davêje şikeftekê lê pir sar e. Ji bêrîka xwe, lênûska xwe û pênûsê derdixe helbesta xwe ye dawî ji Çiriya paşê pê de dinivîsîne. Pey re çavê xwe dide hev, dikeve xewa ebedê. Demsal diguhere, serê biharê gundiyê wî têne Miksê ba Mîr Hesen Mela dipirsin. Mîr dibêje ku. Rêket hat. Em çiqasî pê da jî ketin nesekinî got guliyê berfê davêjin ez neçim ez ê li vir bimînim. Çawa nehatibe? Ji aliyekî va merivên Mîr Hesen ji aliyekî va jî gundiyên Bate û merivên Mela ew navbera Miksê heya gundê Bate çil û çiya Mela digerin. Dawiyê de şikeftekê de dibînin. Hûn bêjin hema qasekî berî wê ketiye xewa ebedê. Bêrîka wî de. Helbesta wî ye dawîn ji Çiriya Paşî pê da. Hejandê befrê waranê melayê baw teyîkanê Ay ji çiya paşê wê da li ser qewlê zivistanê Zivistanê evê yolê evê bergê evê çolê Kerovê girtî zozana mijê wavê tevayolê şeva tarî. Em niha kê xeber din, em niha jî dengbêj Findiyê Mistê xeber din. 400 salî ji dû Mela Huseynê Bateyî. Findiyê Mistê ji gundê Berkevra Bêşebabê ye. Dengbêjekî navdar e. 26 salî ye. Wê salê zewicî ye. Gulîstana Şekrê Elî Axa re. Gulîstan wisa bedew bûye ku go cin ser wê aşiq dibûn. Gundê Sergivandê de dehatek heye. Dengbêj Findiyê Mistê jî dengbêjekî navdar e. Heya ew neçe bûk dernayên. Tênê gazî Findiyê Mistê dikin, ew jî diçe heft roj û heft şevan dehatê digerine. Dawiya mijdarê ye disa kuliyên berfê davêjin. Findiyê Mistê xwediyê dehatê re dibêje ku ez ê herim. Ez neçim berfê bikeve Ez ê şeş meha li vir bimînim. Gulîstan du canî ye, sê meh mane biwelide, dixwaze dema welidandinê ser gulistana xwe be. Gakî pêşkêşî wî ya dikin, barek gûz davêje pişta gê, berê xwe ji gundê Sergivandê dide ber bi gundê Berkevrê. Sala 1929 payîza derengî dengbêj Findiyê Mistê ji gundê Sergivandê derketiye. Kuliyên berfê davêjin gayê diyarî wî kirine pêşiye Barê guzan li ser pişta gê ye. Rê dirêj e. Şev ku ser da tê xwe gihandiye jora gundê xwe lê berf dike bager. Çav çavan nabîne. Findiyê Mistê rêya xwe rast nake, gayê xwe dike mexel, barê guza datîne, pişta xwe dide bar sê meh maye gulîstana wê biwelide. Hewa sar e. Çefiya xwe ser rûyê xwe dipêçe û dikeve xewa ebedê. Sibetirê ezman çîk sayî ye. Gundî derdikevin nêçîrê. Dibînin dûr va qeratiyek heye. Qeratiyê ga. Diçin bagê dibînin yek bergê pişta xwe daye barekî û ketiye xewê. Mêze dikin na re berda tune. Dest davêjin çefiyê, çefî cemidiye ra nabe. Nas nakin kî ye, xençera ber wî tê derdixin ku ev Findiyê Mistê ye. Xeber ku diçe gund, Gulîstan guliyê xwe jê dike, şîne. Sê meha şûnda dema diwelide. Zarek kurîn jê re dibe, navê bavê lê dike, dibêjin Findî. Ji Findiyê Findî jî dengbêjek dikeve ku roja îro hîn stranê kalikê xwe Findiyê Mistê distirê. Kerîmê Jîrkî ye. Lawke dilal min gave zêde be bejn û bala min zirave mîna tarê hana ayna dibe çemayim. Kurke delal waşî dikel hemê wexta lal hemê demayim. Walla weş xwevî nika xelkê dunya alemê urf û edeta ya min û lawkê min dê dana xwedê dema xelkê meheb wesya ay la tam lê nema eman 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 ya nema ay la la.